ev daxuyaniya hanê desteya berpirsiyar a rêxistinên siyasî li hikûmeta PKK li Rojavayê Kurdistanê. Daxuyanî derxistî civîn çêkiriye û gef li rêxistinên Kurda ê ku rixsetê bê rixset tev digerin, gef li wan dixwe dibêje heta heta yekê Gulanê meha Gulanê eger hûn neyên serlêdana rixsetê hûn li me nedin û nebin fermî, em ê wek rêxistinên xedexel we binerin. Niqaşo dewlet in. Naçin revandina zaroka nasekînin, çekdarkirina zarokan nasekînin ji wan re pir debirde. Yani behsa qanûn dikin, behsa hiqûqê dikin û ji rêxistinên siyasî ê ku neyê em ê we şeklekî qanûnî deriyê we bigirin, bîroyê we bigirin û ofîsê we bigirin û yanî em ê helwest li berî we, helwestên qanûnî. Ev gevxwarinê hane, ev çavsoriyên hane berê jî PKK kiribû û hinek çûn yanî ji tirsa ji ew çûn. Bûn grûp û partiyên siyasî di nava sîstema xwelîseriya demokratîk, sîstema bavê sîstemê xwedî wî ji mer vegerîne, ji nav lepê PKK derxîne, belkî ew jî niha şikeftekî dê, quncikekî de ye. Bi dizî û loşxwar li mobaylê nerikabê çi heye çi tune ye. Eger ma bisaq yanî bi rêz Almar Xelîl bavê sîstemê, ev sîstema PKK bi vî şêwazê hane gevxwarin bi çavsorkirin li grûp rêxistinên siyasî gerek NKS û PDKS û ev grûpê siyasî ê ku anti PKK ne herin rixseta xwe ji PKK bixwazin. Ev grûpên siyasî ê ku ji PKK nerazî û ê ku ji siyaseta PKK nerazî, PKK bi şêweyekî qaş û qanûnî ew ê xwe li ser wan ferz bike. Divê hûn mi qebûl bikin. Hûn sîstema PKK desthilatdariya PKK qebûl bikin. Wekî behs jî wilo nedikir. Behs ji Kurdan nedibû. Ya hûn ê herin Şamê rixseta xwe ji me bistînin li gorî kêfa me, li gorî fesala me ya partî û rêxistinên siyasî, em çawa li meselê dinerin, lê behs jî wilo nedibû. Niha PKK tê here li gorî qanûnê wanî partiya gerek te qebûl bike, fikrê serokatiyê û neteweya demokratîk û civaka ekolojî û ev çîrok mîrokê hane û yanî ev tas û hemama PKK û stranên PKK divê tu wek rêxistinekî siyasî serxwe qebûl bike. Eger tu bixwaze rixset. Rixsetê ji desthilatdariya PKK a Rojava a xwelîseriya demokratîk. Ev gevxwarinê hane û jeşxwar dibêjin em demokratîk in. Bihêlin rêxistinê ku li Tirkiyê jî heye, yanî rêxistinên neqanûnî li Tirkiye. PKK rêxistinekî neqanûnî ye, ne li Tirkiye jî neqanûnî ye û berdewam dike. Li Ewropa jî neqanûnî ye û berdewam dike. Yani rewşa ku hûn tê de ne li Tirkiye, wekî Tirka, wekî Ewropîya ku çawa nêzîkî we dibin, ji we re dibêjin hûn rêxistinên terorîst in, hûn nikarin ji PDKS û ji NKS re bêjin terorîst, ti karê terorî nekirine. Ne çekê wan hene, ne çûne xelkê revandinin, ne zaroka direvînin, ne hevalê xwe kuştinin, ne hevalê we kuştine. Yani têgeh û têrma terorîzmê û li ser wan pêk nayê. Hûn nikarin vê bêjin yanî. Lê hema bi wî mintiqê ku nîvê ku Ewropî nêzîkî we dibin, partî Almanya, Belçîka nêzîkî we hûn di lîsta terorî de ne û
دولتين أوروبا ذكر وبتبعي وبقري وناقري وجهي لي يعني دهيلي يعني مدني فرحو سبي حياة إبارة ركلاما بقى كيف بلجيكا ناتشوي ناقري تشمر ركلاما رخص نكي تروري لك خيرت تشمر تش قنديلي وتي تداوى مديا بقى كيف كار دولة أوروبية بلجيكا ولوي اشتنا بذي منطقي هاني نزيكي حركتي كردا جروبي كردا شو صادني لكن كردا دحنا دنبر بالراديكاليزم يعني ودشتي وندكن إيدي صبرا قلي كرد لروجافاي كردستاني تحملها قلي كرد روجافاي كردستاني حتى أنا خو قرتية حتى أنا خو قرتية بس أوقاس شو صادن حقاس قفخارن حفقاس شعب سوري دري جبر تشتين نباشر فديك وخياية وندخازن قالي كرد روجاواي كردستاني بقينن ويكون آغاهاني وصا خياي